Silav ji bo te. Hinek agahiyan di warê vê panelê de li gel me parve bik. Jinên ku beşdarî panelê bûne tenê Meclisa Jinan ya Partiya Sûriya Pêşerojê yan jî jinên dîtir tevlî bûne û atmosfêra wê jî li gel me parve bik. Belê Bêrîtan dema te jî xweş be. Ji xwe roja şemiyê ku dikeve roja heştê adarê roja cîhanî ya jinan e. Ji ber vê yekê mirov dikare bêje ev li seranserî heftiyekê zêdetir e ku jinan li vê derê dest bi rêza çalakiyên xwe yên ji bo heştê adarê kirine. Piştî ku daxuyaniya xwe 27 Sibata 2025an li bajarê Hesekê dan ku ji aliyê Platforma Çalakiyên Hevbeş a Rêxistina Tevgerên Jin Bakur Rojhilatê Sûriyê ve hat dayîn, ji wê demê de heta niha rojane çalakiyên jinan hene. Mirov dikare bêje bi taybet li Qamişlo ev panêla duyemîn e ku tê lidarxistin. Ji xwe doh Kongra Star, Rêxistina Kongra Star panêlek lidarxist. Ji xwe hemû dirûşmeya îsal ya heştê Adara 2025 an jî ev e. Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve di bin vê dirûşmeyê de hemû çalakî têne birêxistinkirin. Îro jî di heman çarçoveyê de Meclisa Jin a Partiya Sûriyê Pêşerojê ya bajarê Qamişlo Komxebateke diyalogê bi rêxistin dike ango li dar dixe. Ji xwe niha komxebat berdewam dike. Ev nêzî saeteke komxebat dest pê kiriye. Dîsa jî ev dirûşme ku bi dirûşmeya bi jin jiyan azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve slogana heman komxebatê ye. Li vê derê mirov dikare bêje tiştên ku tê nîqaşkirin berhem û destkeftiyên ku jinan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi dest xistiye. Îro niha di vê panelê de tê nîqaşkirine. Yanî ne tenê ji ber ku heştê adarê ye dîroka heştê adarê tê nîqaşkirin. Rast e ew jî ya esasî mijara sereke ye ku heştê adarê dîroka wê çi ye, girîngiya wê çi ye, çima gihîştiye vê rojê, çawa bûye hemû tên nîqaşkirin. Lê bi wê re jî mijarên din yên ku îro jin xwe pê birêxistin kirin tên nîqaşkirin. Ew jî ku niha ku destûra Sûriyê ya nû ketiye rojevê ku dibê were çêkirin ango bi cih anîn. Lê li vê derê jin dixwazin rolek sereke ya wan jî hebe. Ev mijar herî zêde tên nîqaşkirin. Ji xwe doh jî mijara Kongra Star ev bû. Îro jî heman mijar e. Dîsa destkeftiyên ku jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi dest xistinî divê bi çi awayî werin parastin û bi wê têkoşîna xwe mezintir bikin da ku bikaribin dîsa karibin roleke mezin di Sûriya nû de jî destûra nû de jî bilîzin. Di vî aliyê de ev mijar têne nîqaşkirin. Ji xwe ez hinekî niha dîmene ji we re bidim. Niha hûn dibînin niha jin nîqaş dikine. Piştî ku nirxandin ji aliyê dîwanê ve hate kirin, şîrove hate kirin. Niha jinên ku li vê derê nerînên xwe didin. Mirov dikare bije jin ji pêkhateyên Suryan hat vir de hene, ji pêkhateyên Ereb hene, ji Tilhemîs hene, ji rêxistinên jin, saziyên jin hene, ji çand û huner hene, Hîlala Zêrîn hene. Yanî gelek jin îro cihê xwe di vê panelê digirin. Ez dixwazim niha peyamekê jî werbigirim ji Gulê Cehfer, Koordînasyona Yekîtiya Êzidiyên Sûriyê li vê derê. Me re hazir e kerem ke vê derê dema te xweş be. Ehlen sehlen ser sera ser çava. Adarê li te pîroz be. Em dixwazin peyama te werbigirin. Îro win çawa win ê bi felsefeya jin jiyan azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve herin? Yanî destpêkê ez cejna heştê azarê li jinê kedkarê cîhanê tevayî pîroz dikim. Di sêrida Rêber Apo û li qehremanê me yê ku wek jin û xortê me di hundirî zîndana de berxwedane kirine li serî çiya û hîro di hundir şoreşa Rojava de Bakur Rojhilatê Sûriyê de yanê bi rastî em kanin bêjin wek jina Kurd serkêşi şoreşê re kir di hemû aliyan de di alî eskerî de di alî em bêjin siyasî de diplomesî de aborî de. Gihîşte astekê bi fikra netewa demokrat hîro di hundir xweseriya demokratîk de di hemû saziya de cihê xwe girtiye, sîstema xwe rêxistinî xort ava kiriye bi felsefa Rêber Apo bi dirûşma Jin Jiyan Azadî hîro bandorek di asta navnetewî li jinê dinyayê tevahî kirine. Ev ne qolayî hatiye çêkirin, ev bi ked û tekoşîna jina Kurd di hundirê Şoreşa Rojava de li ser mîrasê bi dehhezaran jinên me hîro canê xwe fîda kirin. Em gihîştin astekê ku em hîro heştê Azarê ne rojik tenê em pîroz dikin, tekoşîna me rojene ê were çêkirin. Hîro jî di hundirê Qamişlê de hemû pêkhatî bi hev re kar û xebatê xwe didine meşandin wek hîro Sûrê Misteqbel hîro netwek hîwarî çêkiriye. Em wek jinê êzdî jî tê de beşdar bûne. Em nêrînê xwe tînine ser ziman. Em dibên bi vê yekbûnê em ê Sûriye. Sûriyeka azad, Sûriyeka ne merkezî, Sûriyeka demokratîk ava bikin. Spas dikin ji. Spas ji bo we jî. Belê Bêrîtan ji xwe ev bû panêla ku tê darxistin hîna dewam dike tê payîn ku ev panêl bi diyalogê dewam bike ji ber ku panêleke diyalogê ne tenê wê dîwan biaxive weke hûn jî dibînin kesên amade jî diaxivin nerînên xwe di vê derbarê de tînîne ziman bi vî awayî jin pêşwaziya heştê adarê dikin bi rastî jî Jin vê yekê jin yanî gelek caran ev yek gotine ne tenê îro ku ne tenê heştê adarê ji bo roja jinan ya cîhanî ye hemû rojên ku jin tê de têkoşîn dikin tê de li ber xwe didin tê de destkeftiyan bi dest dixin ji bo wan rojên cîhanî ne rojên heştê adarê ne rojên pîroz in ji bo jinan ji ber vê yekê jî ew her têkoşîna xwe dewam dikin. Tenê me got sê roj mane niha li seranserê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê her kes xwe amade dike. Da ku tevlî şahî û pîrozbahiyên mezin yên ji bo heştê Adarê bibin. Gelek spas dikin nûçegihana me Cûdî Elî ku bi vî awayî te karîbû agahiyan di warê panelê de li gel me û li gel hemî bîneran parve bike. Malî ava.